Gel berêz Mihemed Amir Dêrşewî şarezayê siyasî û mamostayê zanîngehê ku dê payekî rasta xwe ji Duhokê gel me de bi tezê behs bikin. Berêz Mihemed gelek spas ku hîn gel me dane. Destpêkê jî min ê maje pê kir. Renge berpirsiyariyetiyekî aliyekî bi tenê nebit parastin û asayîşa Herêma Kurdistanê. Lê eger em giştî behs bikîn parastina wê erkê ser milê dikê ye. Jivan giyan, selamu aleyk, selamu aleykum bo bînerêt Kurdistan 24. Zanîn çawa goya xwe dekekê xwe. Aramî û seqamgîriya Kurdistanê, Herêma Kurdistanê ne biryareka hikûmetê ye, ne biryara hizbekê ye jî. Rêkeftineka civakî ye. Yanî ev civak ku henê wê rêk keftî ku divêt aramî û seqamgîrî hebit. Kekê min heta heta evrûke jîk. Tu zanî dikandarê Dihokê, sîka Dihokê çind nivin heyî û neyiyê wan a wê dikanekê ve patayekê ser dadin û bi aramî xewa wan a jî têt. Çunke vê civakê rêkeftina Rêkeftinê kirî ser êminahî û seqamgîriyê. DAIŞ'ê di ser me de girt, dizanî xwebexş berî pêşmergey li çepera bîn. Wate dema li nav miletekê wisa rêkeftin, tifaq li ser aramî û seqamgîriyê hebe, têkdana aramî û seqamgîriya wê civakê ya wê miletî mumkin nîne. Ez bi te nimûneyekê bînim. 2014 dema hikûmeta Iraqê nanê Herêma Kurdistanê bo ca û mûçet xelkê birîn. Ser çi esasî birîn? Wekû hikûmeta Iraqê bi xwe an Malikî bi xwe gotê, hindek serkirdît Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan. Tebîî li vê dirê min divêt ez milahezayekê bêjim. Min ne niyet e ez xebat û û qurbanî û şehîdêt Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan pêxemet Kurdistanê dat. Di vê xalê de wekî dibêjitin helsengîn im. Belê her çawa be di hikûmeta Iraqê got hindek serkirdên Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan wa gotî me eger wîn bûdcê mûçey ji Herêma Kurdistanê bibirin xwepêşandan dê çêbin. Yani ser vê eqliyetê dê bit fewza dê wekî dibêje aramî û seqamgîrî dê têk çe dûn dê şêm sanahî destê xwe deynin ser Herêma Kurdistanê. Bes encama wê bî çî? Berê xwe bidê. Axir nimûne. Sê heyvil ser êk mûçêt me nedan ma ne weye. Tu zanî ewî mamostayê Kurdistanê, ewî karmendî ew parê bo xwe rakirî Çû da banzîn da biçe dewama xwe bike, da kur û kiçet me perwerde bikitin, da şûlêt me li îdaratê Kurdistanê rêve bibitin. Wate evê tenê bi xwe jî gehiştin qenaetekê têkdana seqamgîrî û asayîşa Kurdistanê bi xelkê Kurdistanê nayê dikirinê. Lewan eger tu ruxsetê bidî min ez bînim gelek giring e çûn qonaxa duê. Qonaxa duê çi ye? Piştbestin bi xirabkarê di nav welatekê yan nav miletekê tu aramî û seqamgîriyê têk bidî. Ez ê nimûnayê bo te bêjim. Bo nimûne, tu zanî eger li New York şevê kehreb biçitin dê çi cerîme û çi dizî û çi çi evê dîtirê kevin New York yan jî Parîsê yan jî London. Li Herêma Kurdistanê ji nişkekê ve kehreb çû. Ew layenên dîtirê yê siyasiyê aborî ez wana hemiya zanim. Ez tenha ew xala bi seqamgîriyê ve girêdayî bû te behsê dikim ji van giyan. Umêda wana ew bî ev xirabkarê tenê dizin, cerdene, vê derfetê bi kar vebînin, kare nîva şevê ji cih de biçitin, ev ê tenê rabin karekê bikin ku bibe sebebê nearamiyê, bibe sebebê diziyê, bibe miletê me çawa cavb da? Yek dizî ne li Duhokê, ne li Hevlêrê, ne li Zaxo, ne li erdek dîtirê Kurdistanê çênebî sere ray ew çûna karebê ya ji nişkekê ve Xwedê nekitin, ez ê dîsa bêjim Xwedê nekit, eger li Tehranê ba an Bexda ba an jî xwe li New York ba ew da zanin da halê wan a. Xoşhalî ve, xoşhalî ve. Baş e mamosta ez behsa babetekî dî bikim girêdayî her asayîş û aramiyê ku nûke metirsî şûyekê mastir in eva hizir tê de tê kirin. Nûke bo nimûne renge aramiya welatekî pêk ve bi rêka mobaylê, bi rêka sosyal medyayê bête têkdan û pandana bi taybetî jî gencan yan jî her texûçînekê. Ji aliyê lanekê ne berpirs ve. Heta çi radeya giring e em tarîkar bîm taybetî jî hem ji aliyê medyayê bikarînana sosyal medyayê ve ku peyama rast û dirust bête gihandin ne handana xelkî berev xirabiyê yan jî têkdanê. Ji van giyan bes rê deme ez piçekî pisyar yanî pisyara te bixwe komên dikim. Hesaba min de ew xwe jî kêdî yanî piştî nehezêt aramî û seqamgîriya Kurdistanê digeşên qenaetekê neşên çi texajîk. Dê çi kin? Dê terkîzê bes ser xirabkara kin. Vêca yanî ew kesê ku bizanbin madem ez ne min divêt ez aramiya gundekê têk bidim. Ez neşêm gundekiya gundî hemiyê ez ê çim fitneçiya. Ez çim ew ê ku seqamgîriyê jê kim. Eva henê Êk carê xweş layê hikûmetê bi xwe ve ciyawaz e. Xwepêşandanê berê eger divêt serederî û wesa jî biye, ev e miletê min e, daxwazeka heqê hey. Mişkîlet malê de yê bûyî çêdibin çiku mûçeyê wernagirin. Êdî yê ser cadeyê dê xebera jî bêjite. Ez hez nakim kes ji me xebera bêje. Ne kulturê me Kurda ye em xebera bêjîn. Bes ew jî mumkin e. Ya vê carê ew dê terkîzê li ser mirovêd xirabkar kin, da xirabkarêd gundî bi gundî re berdin. Êk ne bes tenha em wekû hevwelatî ku guhê me lê bidin, wextê êk xeberekê tînitin, wekî bêjin em berê xwe bidinê ka carê ev henê mirovekê fasiq e bi tebîra me ya dînî, zanî yan jî cihê baweriyê ye bo xwe bi xwe. Zanî dereca êkê de. Du, divêt rêk şûlê hikûmetê ye, wacibê hikûmetê ye, zanî dê her ebin. Eva li dîna de dibêjinê minafiq, eva bizavêt neteweyî û nîştîmanî de dibêjinê xayîn û xwefiroş. Zanî her êk navekê deynin ser. Bes her êk dê ji vana hebin. Xwe em Kurdê ji esmana nehatine, em melayket jî nînin. Te bivêt nevêt dê mirovêt xirabkar di nav me de hebin. Êk, Divê di bi rengê tiyasayî rêk li van xirabkara bêt girtinê, vêca sosyal medya bin, qenewatê îdeolojî bin, qenewatê hizbî bin, evê zanî evê mifayîş neseqamgî yan mifayê xwe seqamgîriyê re nabînin, gelek layen in. Em diçên wana şirove bikîn. Bes bi her hal bersiva pisyara te de êk erkê hikûmetê ye, divê rê neditin. Nehêm nemîn tu bi xema min tinê ve Ka carê ez ê ji kê bawer kim, ji kê bawer nakim. Ez vê xelkê hemiyê nas nakim. Ez zanî. Sosyal medyaya heçiyê ji malê derketî her yek dişê tiştekê belav kitin. Ez kengê dişêm vê xelkê hemiyê ji yek cuda kim û ev e rast dibêjit, ev e fasiq e, ev e direwker e, ev e haşa meslehetekê tê de heye yan tê de nîne. Êk erkê hikûmetê ye. Yanî divê tu yasa evî babet ev kesên ku nerastiya Belav dikin li pêxemet peydakirina ajawegeriyê, fewzayê, têkdana seqamgîriyê, erkê hikûmetê ye, berî ku erkê Mihemed Amirî bit yan jî kiyê Jivanî bit, ka ew filan kesê hû gotî rast dibêjit an jî ne rast e. Ew wênê belav kirî daye AIyekê, ev ev daye kompûterî bûyî çêkitin. Yan jî evî wêneyî rastî rastî bo heye. Ev vîdyo henê heman hem heman şêwe. Hesaba min de erkê êkê yê hikûmetê ye, ew cayê hevwelatî ye. Wextê yek tiştekê dibêje din tu xwe piştrast ke baba evê henê kî ye, mesleheta wî jê çi ye, bo çî dê vî vî tiştî bêjitin, armanca wî jê çi ye. Wextê ez bibînim armanca wî têkdana seqamgîriya min e, divêt ez jê bawer nakim, bes dîsa jî min dereca yekê de wacibê hikûmetê ye. Mamosta pirsyara dû yekê eger bi kurtî bersiva min dî. Me berî nûke jî behsa navçeyên Başûr û Naverasta Iraqê kir. Êdî pirsgirêk û alozî çêdibin çinkî rewş ketiye destê eşîreta de û grûpên çekdar de. Yanî hikûmet neşêt kontrol kir. Heta çira de hikûmeta li Herêma Kurdistanê şiyaye hem rêzê li eşîreta bigirit hem jî pirsgirêk û aloziyan bi rêkên yasayî bi rêka hikûmetê çareser bikit. Çenda pêtiviye jî ya giring e rêz li eşîreta bête girtin ji aliyê xelkê eşîretê bi xwe ve. Lê dîsa jî bo pirsgirêk û aloziyan em penayê bibîne ber yasayê ne penayê bibîne ber çekî. Dayî kacerê vê ez ez ji van ez vê em wasa kurdîkanî bêjim ne siyasî. Xwedê da te bêjim li Kurdistanê ew axaye ew ê partî ew ê hizbek li pişt rawestit an partî pêş tê tu axayî. Wate. Em hind xweş hindê jî netirsîn yanî rast e xwest em vê mawê hilbijartinê de waw em vegeran eşîrgerayiyê waw ev e filan bê van bê reya bi xwedê nizbeta me ez ê li Duhokê em va dêm eşkereyî bêjim ew axayê em ê Partî Demokratî Kurdistan bêjinê te axayî. Bes wî şêweyê xirab e an baş e? Heyn mezinêt eşîran e ax Eke tu guhê xwe bidî kekê xwe. Axayê eşîrayê te yê hilbijartina te wê xwe çûyî xwe xwe berbijêr kirî eşîra wî deng nedayê. Watê carê êk esasen min bi xwe ew metirsî nîne ku em ê di berev eşîrgerayiyê ve gerayî. Me dî referandûm kir ew gencê Ew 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 gencêt serokê Partî Demokratî Kurdistan germ dikir dirûşmêt xwe ve ma ne kurê van eşîra bî. Wate me em ew ê qonaxê derbas bîn zanî salê şêsta pêşmergê Sindiya li Kerkîkê Kurdis berevanî ji Kurdistanê dikir. Berpirsêt leşkeriyêt menteqa Zaxo û Behdîna Sora bîne, Berzencî bîne, Silêmaniyê, wî rexê Silêmaniyê. Hesaba min de êk carê me li Kurdistanê ez ne ji wan bira bêguman ez gel wê welaê me ewa bo wela a mestir ya bo Kurdistanê ne ya bo eşîrê. Bes di heman wexte jî min bi xwe ew ew metirsî nîne. Yanî em ne wesanê ne jî ku weko me me hindekê ji me ji dilsozî bo Kurdistanê xwe wesa Tirsînin و du jî eşîrgerayiya me jî ki çarçovê Kurdistanê de ji ber ku te rastî vê eşîrê eşîretê û esl û esasê her mirovekî pîroziyeke lê pîroziya ji wê jî mastir Kurd û Kurdistanî bûne. Mamosta Mihemed Amir Dêrşewî şarezayê siyasî mamostayê zanîngehê gel me de bû. Gelek spas bû.